kujerê wî. Mîna gelek çalakvan û rojnamevanên Sûriyê bi giştî, nava wan de jî Kurd nehatiye dadgehkirin û sizadan. Şehîd Hozan Ebûzêd ji dayikbûyê Qamişlo 23 Adara 1993 ye. Xwendekarê qonaxa duyem ji beşê teknîka kompûter li Zanîngeha Himsê bû. Ji malbateke rewşenbîr û kurê helbestvan Helîm Ebûzêd e. Şehîd Hozan ji destpêka Şoreşa Sûriyê li dijî rejîma Esed di Adara sala 2011 de wekû çalakvan û rojnamevan kar kir û li hemû xwepêşandanên li dijî rejîmê li bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê beşdar bû. Di dema ku diçû Himsê jî ji bo zanîngehê beşdarî xwepêşandanên li dijî rejîmê li wir jî dibû û di mangirtina Qada Xalidî ya Himsê de jî bi Ala Kurdistanê amade bû ku yekem kes bû ku Ala Kurdistanê di xwepêşandanên Himsê de bilind dikir. Şehîd Hozan di nava welatiyên bajarê Qamişlo de bi Qaşûşê Qamişlo dihat naskirin. Ji ber ku di hemû xwepêşandanan de sirûdbêj bû û hemû taxên Qamişlo bi slogan û gotinên xwe dihejandin û banga rûxandina rejîma Esed dikir. Çalakvan û rojnamevan Hozan Ebûzêd di rojeke weke îro de di nozdehê heyva yazdan sala 2012 de di dema ku şerê Serêkaniyê di navbera çekdarên PYD û rejîma Esed ji alîkî û Cebhet El-Nusra li alîkî din rûmal dikir û binpêkirinên rejîma Esed û şebîheyên wê eşkere dikir bi rêya çavê kamîreya xwe ya ku rejîma Esed ditirsand bi guleyeke nîşanbazekê rejîma Esed şehîd ket. Û tevî ku kamîreya wî ji destî wî hat xwarê, lê wêne û dîmenên ku wî belge kirine wê bimîne parçeyek ji belgeyên Şoreşa Sûriyê. Cenazeya Şehîd Hozan di merasîmeke berfireh de û di bin ala Kurdistanê û Şoreşa Sûriyê li zêdê wî li bajarê Qamişlo bi xakê hat spartin û gora wî bi gul û ala Kurdistanê ta niha xemilandiye. Li ser şehîdbûna rojnamevan Hozan Ebûzêd, dengbêj û hunermendên Kurd stran li ser wî gotine. Dikin Hozan kenê te bîrya te dikin Rehmel canê te bîrya te dikin Hozan kenê te bîrya te dikin Hewar ji ber te. Ji roja şehîdbûna rojnamevan Hozan Ebûzêd gelek rojname û kenal û rêxistinên erebî û navdewletî behsa qaremaniya wî dikin. Mîna rojnameya El-Raya ya erebî ku di sala 2012 de raporteke belgekirî li ser hejmara rojnamevanên ku ji destpêka Şoreşa Sûriyê jiyana xwe ji dest dane ta rêkefta raportê weşandiye ku di wê raportê de giringiyeke taybet daye Şehîd Hozan û wêneya wî li pêşiya konê mangirtinên xwepêşandanên Himsê li dijî rejîma Esed belav kiriye. Her wiha Rêveberiya Giştî ya Rêxistina UNESCO ya Navdewletî jî di daxuyaniyekê de di sala 2012 de kuştina rojnamevanan şermezar kir û behsa Şehîd Hozan Ebûzêd di wê daxuyaniya xwe de jî kir. Rêxistina Peyamnêrên Bêsînor jî li ser zarê hevgirtina rojnamevanên Sûriyê ragihandibû ku Şehîd Hozan Ebûzêd bi guleyeke nîşanbazekê PYD'ê li serê kaniyê şehîd ketiye. Komîteya Bergiriya di ber rojnamevanan de jî bi hûrgilî behsa Şehîd Hozan Ebûzêd kir û got ku Şehîd Hozan yek ji damezrênerê ajansa nûçeyan ya bi navê Pencemûra Sûriyan anku Basmet Sûriya ye û li ser zarê opozisyona Sûriyê Komîteya Navborî Partiya PYD'ê ya ku beşek ji Partiya Karkerên Kurdistanê PKK ye bi şehîdbûna rojnamevan Hozan Ebûzêd tometbar kir. Di dema ku rojnamevan û çalakvan Hozan Ebûzêd şehîd ket, di wî demî de hîn Cebhet El-Nusra li derdorê bajarê Serêkaniyê bû û hîn derbasî nava hundirê bajar nebûbûn û di wî demî de bajarê Serêkaniyê di bin desthilatdariya PYD û çekdarên wê de bû û ji bo wê yekê çalakvanên Kurd di PYD'ê bi şehîdbûna rojnamevan Hozan Ebûzêd tometbar dikin.